ولی تماشاوانێژە دکتۆر نەزیر ئاکێشمەند ئەو ئەکادیمیسیەنە ji Ankarê gelmê. Diktor demata baş be. Êdî di çarçovê gelek spas êdî di çarçovê pêvaja çareseriya Pirsa Kurdan da îro wêşanda Dempartiyê û Erdogan bicivin vê demijmêrê da. Tu vê civînê çad bînî gelo. Civîneke rutînî ye yan civîneke gopîtkiya ya êkilakere. Bele îro hev dîtin gelek girîng e weke we jî gotî Erdogan ser vê pêvejiyê ve çendê ve berdewam dike îro jînû yê bi Dem Partiyê re tê hevdût bîne ev nake min bêjin mana wê ev e Erdogan jî vê pêvejiyê qebûl dike wê mehkûma çünkü çima hûn bêjin hem li gora ev geşedanê yê cîhanê û yê heremê de Tirkî weke xwe mecbûrî dibêne got çareserîkê Pirsa Kurdî de bibîne çünkü Tirkî mesela li Sûrî dixwast gor wê derê pêşiya Kurda bigire lêbelê xeweta wê pê neket yanî li vê derê jî ji bela got em ê hem li Sûrî عفوا bikin vê de piçik serrêya gelek deng tê hem li Sûrî Tirkiye kete astangiyê de û hem li vê derê jî niha Erdogan alîkariya gel ji Erdogan re kêm bûye niha ev 22 sal 23 sala ser hikûmetê de ye em ê bêjin ti cara Erdogan weke vê demê zeîf nebûbû niha ihtiyaciya wî Kurda heye çi qasî em ê bên niha muhtacî MHP bê hû qasî muhtacî demê ye ji bela wisa hem ji bo xwe ji bo careke dê werê hilbijartin û hem ya Tirkî bi xwe jî hem aşitiya nav Tirkî û hem aşitiya heremê ya bi rastî em ê bêjin ya li Sûrî ya li Iraqê jî tev de hemû tev de girêdayîne بله دکتۆر هەڵبەتە هەر لە دوورvêkê tiştê nû heye bi nimûne Hakan Fîdan wezîrê dervê Tirkiye dibêje destekê derekê heye ku naxwaze pêvaja ser bigire PKK bersiveke îcabî nîne. PKK jî dibêje Tirkiye bi hemû hêza xwe operasyonên xwe berdewam dike şert û mercên agirbeστê şêwazê xwe hilweşandina PKK nahêne peyda kirin. Kewata ev du daxuyaniyên dij hevdû gelo tu çad bînî. Gotinê siyasî û çêkirin her wextî hevdû cuda ne hûn zanin ev pêvejo hê ne weke em ser va çareseriya dibêjin weke pêvejiyê aşitiyê navê we hene hûn zanê pêvejiyeke ya weke em bêjin minus an ya plus ya erênî ya neyînê em bêjin niha ev nake hê weke agirbest serê pêvejiyê ya ji bela wilo aktor her kesekî cihê xwe ye û dixwazin ku cihê xwe xwert bikin ji bela wilo gotinê siyasî wê êne gotin çûku dixwazin ku şanî dinyayê bidin şanî aliya bidin gowanî em e xwertin em ê tiştê ku dixwazin em ê stênin lê berê ev gotinin yanî gotin û realîta li ser holê ji hevdû cuda ye yanî gotinê بله برس دکتۆر li Bakurê Kurdistanê kesatiyên wisa mînateyên akadîmîsyen em werdegirîn sebaratî pêvajiyê. Hind ji wan a bi bawerin ku ev e pêvajeyeke cidî ye vê carê wê ser bigire hind dê bijin ev e taktîkeke heta du mêvanekê min hebû akadîmîsyen ew jî diktor bû li Diyarbekirê dibêje ev e bi tu awayekî pêvajeyeke siyasî nîne zêdetir pêvajeyek rahindekî îstîxbaratî heye. Kewata gelo binêrîna te fi'len vê carê pêvaja cidî ye? Ya tab gotineke hû qasî wilo em bêjin kesîn her tiştekî halo ye ev nerast e çünkû zaman wêşanî me dê lê belê niha gelek hêvî nîne çima ev 10 salin li gora siyaseta Ak Partî li gora gotina we û çêkirina we zehf dûr bûye yanî ewleviya hewal hevdû nemaye
نه اخ پارتی می بیجن به دم پارتی نه دم پارتی باخ پارتی را اجابدو باور ناکن یا براستی هنو هکا اف باوری وری آوا کرن پشت را کارن پیش وهرن لبلی بو اف تاکتیک خوشی به بو اف نه تشتک یامی بیج براستی به نه پیوجو که تاکتیک جی به دیسا فیداوی هیا چما فکرتی نگوهرتن جیواک تشتكي جفيدري تعلمي تشتكي باش عاشتيه يعني اف بيفجو بخوا بالسيري خوا مهمة جرينجا هكا انجاماوي امي بيجنة عاشتيك راس جبي ليسا فيداوي ويلي سر عاشتيها بيا بله دکتۆر نەزیر ئاکێشیلمەن ئەکادیمیسیان ژانقارێ گەلێکی سپاس دکتۆر